120 روز لسر شر کوبانê re derbas dibin û roj bi roj Daeş tê dorpêçkirin û hêza xwe ji dest dide. 15 Êlûna sala 2014 Daeş derbasî bajarê Kobanê bû û ji sedî heştê ji bajêr di destê wê de bû. Lê niha rewş berûva jî bûye û ji sedî heştê û pênc di destê hêzên Kurdî de ye. Îro jî şer di navbera hêzên Kurdî û çekdarên Daeşê de berdewam bû. Li gor rewangeha Sûriya mafê mirovan, rêxistina Daeş êrîşek bir ser pêgihên hêzên Kurdî. Li Rojhilatî çargoşeya Ewlehiyê li devera bazara Keskatiyê li bajarê Kobanê û di encama wê êrîşê de heşt çekdarên wê rêxistinê hatin kuştin. Hevdemîveyekê jî şer û pevçûnê di navbera her du aliyan de li başûrî taxa Miştenûrê derketin û hêzên Kurdî di navçeyê de pêşketin bi dest xistin. Ji aliyê xwe ve jî balafirên şerê yên hêzên hevpeyman bi serkêşiya Amerîka îro sê caran li cadeya 48 li bajarê Kobanê çeperên Daeş bombebaran kirine. Di van heftiyên borî de cihên stratîjîk wek girê Miştenûrê, Mekteba Reş, avahiya şarederiya bajêr ji destê Daeş derketine û ketine dibin kontrola hêzên Kurdî de. û ji 13 taxên bajarê Kobanê tenê 4 tax mane jêr kontrola rêxistina terorîstî ya Daeşê de. Menal Mihemed, Ark.